Ev hêla sinûrî ya daristan û siruşt û xwezayî ya Başûrê Kurdistanê ya ku dikeve navbera Bakur, Başûrê Kurdistanê, bûye sedem ku çekdarên PKK'ê ji ber sextiya navçeyê xwe tê de bi veşêrin û asê bikin. Derencamê wê jî operasyoneke Tirkiye li dijî çekdarên PKK'ê dest pê kir. Tirkiye hebûna PKK'ê li wan cihan bi sedema serekiya şerî û destpêkirina operasyonê didane. Em yê li xaleke sinûrî, dawî gund e di nêvbera Bakur û Başûrê Kurdistanê de. Ji ber ku em li senterê gundî ne, bordûman di senterê gundî de nebûye. Heta niha ji ber vê yekê em bikarîn bêne nava senterê gundî. Ew li serê çiyayê ha yanî firokeyek ji diyar e derbas dibîte li serê çiyayê xaleke sinûrî ya hêzên leşkerî ya Tirkiyeyê ye. Hûn dikarin eger dîqetê bidin hûn bibînin. Yanî em li dawî xala sinûrî ya di nêvbera Bakur û Başûrê Kurdistanê de ne. Em îro dê behsê mijarekê kin gelekî girîng e. Operasyonên Tirkiyeyê li ser Başûrê Kurdistanê berdewam in. Bi hevçûnê di nêvbera yanî hêzên çekdariyên pkk digel leşkerê Tirkiyeyê li ser erdê Başûrê Kurdistanê berdewam in. Zerermendê herî mezin erd û jîngeh û daristana Başûrê Kurdistanê ye ku li nava vî xwezayî ev şer dihête kirin. Li sinûrê parêzgeha Duhokê weke nimûne ez ê behs bikim, zêdetir ji 100,000 donemên daristan û pawanan hene ku hejmareke mezin e. Ev yanî hêla sinûrî ya daristan û pawanan ya dikeve navbera Bakur û Başûrê Kurdistanê li îdareya parêzgeha Duhokê bi tenê ez behs dikim ji ber ku nimûneya me parêzgeha Duhokê ye. Tu behsa 110,000 donemên daristan û pawanan dikey û zêdetir jî. Ya ku heta niha bi ber yanî ber bi bordûmanê ketine çi bi birînê çi bi sotinê hatibine ji nav birin ji koma wan 100,000 donemên erdî wekû hêla sinorî em behsa zêdeyî 40,000 donemên erdî dikeyn ji daristan û pawan û bîstanan hatine ji nav birin bi sotinê ve yan bi birînê ve ku hejmareke mezin e. Yanî li Başûrê Kurdistanê bi taybet li parêzgeha Duhokê zêdeyî 1,750,000 donemên erdî hene dikevine bin perê daristanan. Ev hejmareke mezin e dibe du li ser sê ya erdê parêzgeha Duhokê daristan û pawan in. Di vê geşta me ya meydanî de ez dê biha behsa wê yekê kem kanê ew 40,000 donemên erdî yên sotîn wekû daristan û pawan çend bandoriyên xirab kirine. Bû çend salan em dikarin qereboyê bikeyn. Eger bikeyne kojmeyeke parey wekû dahat yan wekû bihayê her donemeke daristan û pawanan hatibe sotin, dê bibe çend? Texmîna donemê, texmîna koma giştî ya ku hatiye sotin û birîn ku zêdeyî 40,000 donemên erdî ne, dê bibe çend? Hûn digel me de bin, hûn ê hejmaran bibînin bi pare. Ew hêla sinûrî ya ku dikeve nêvbera Bakur û Başûrê Kurdistanê de ku operasyona Tirkiye yanî bi hevçûna hêza çekdariyên PKK digel hêza leşkeriya Tirkiyeyê di erdê Başûrê Kurdistanê û parêzgeha Duhokê de hey navçeyeke gelekî dewlemend e. Bi avê û dengê avê wekî jî heye li vê navçeyê. Aniha hem dengê bordûmanê dihête me li derdorên min ji ber ku em li navçeyekê ne. Me niha ji hewa re got tenê çiyayek di nêvbera Bakur û Başûrê Kurdistanê li pişt me heye. Li aliyê min ê rastê bordûman hatiye kirin navçeyên gelekên berfireh hatine sotin ji daristan û pawan û bîstanan. Li aliyê min ê çepê jî bi heman awayî. Ev e navend û senterê gundekî ye ji ber vê yekê bordûman di nêv de nehatiye kirin. Dawî xala sinûrî ye ku em karîne bigehenê ji ber ku li pişt me bi du kîlometran dibe erdê Bakurê Kurdistanê. Li vê navçeyê aveke gelekî baş heye. Donemeke mezin wekû hejmar ji daristan û pawanan heye hem jî bîstanên baş hene ji berhemên çandiniyê. Ew berhemên çandiniyê ku li vêrê têne dîtin em behsa 25,000 donemên erdî dikin ji bîstanan ku berhemê sêvê gelekî berbilav e. Derdorên 15,000 donemên erdî bi berhemê sêvê bi taybet navçeya Berwariya bi sêva Berwariya li hemî Başûrê Kurdistanê û Iraqê û tenanet welatên Kendavî û heta welatên Ewropî jî berhemê wê geheştiye, sêveke gelekî bi quality ye. Baqiya mayî ku dibine 10,000 donemên erdî bi berhemên din, bi gêlasê, bi henarê, bi komeke din ya berheman. Tu dikarî behs bikey 25,000. Dûnemên erdî ji bîstanan. Metirsiya çi li ser e? Metirsiya wê yekê li ser e berhemê îsal dê ji nav çî ji ber ku cotkar nikarin bi hêsanî bigehinê yan hatine sotin eger nehatibine sotin jî nikarin bigehinê ji ber metirsiya bordûmanê, ji ber metirsiya bihevçûnê. Ev e yek. Du, eger îsal cotkar nikarîn hem berhemê xwe bînin hem van darên bîstanên xwe av bidin vê ava ku wekû rîbar derbas bît bigehîne nava bîstanan ew bîstane dê hişik bin. Tu pêdivî bi nêvbera çar bo pênc salên din de, yanî tu behsa çar salan zêdetir dike heta ku tu bikaribî careke din wî bîstanî ser ji nû bi bi rêya çandiniyê ji şitlan ji tovî heta ku bigehîte astê berhemanîna fêqî ku ev dê zerereke geleke mezin bît û em di vê geşta xwe de vê zerera hem daristan û pawanan hem jî meseleya bîstanan û fêqî dê bo hewe bi hejmar behs keyn kanê dibine çend pare û beşek ji wê zererê her qerebû nabît. Di derencamê geşta xwe de ya çend rojî bo sinûrê di nêvbera Bakur û Başûrê Kurdistanê ji sotina daristan û pawanan ji navçûna bîstanan ji derencamê operasyona Tirkiya ku aniha jî Hîndûkela sotina daristan û pawanan dibînin ji daristanên Başûrê Kurdistanê û parêzgeha Dihûkê. Li ser rêya xwe di van rojan de min şivanek dît, digo Bextiyar, tu Xwedê bike hewar, bêje hîvîdarî digo pezê min ji destê min derket, bîstanê min hişik bûn, berhemê daristanê têta sotin dengê min bigehîne. Em ji hîvîdarê re dibêjin, tu nimûneyekî ji vê navçeyê. Em bi rûberê giştî dê niha ji bîneran re bêjin. Kanê çend zerer ber bi daristan û pawan û bîstanên Başûrê Kurdistanê bi taybet Duhokê ketine. Dûnemeke erdî li parêzgeha Duhokê eger daristan be, hatiye texmînkirin bi gotina şareza û pisporan bi alî yanî bi hevkarî digel aliyê peywendîdar em geştine derencamê ku 200 binedar li ser yek dûnema erdî tu dikarî bibînî bi dûratiya têkraiya 5 mêtran di nêvbera dar bû darê de. Berhemê salane yê her dûnemeke daristanê tu dikarî texmîn bikey li ser 5 milyon dînarê Iraqî. Tu pêdivî bi 25 salanî heta ku wê daristana hatî şewitandin wek ya niha agir pê ve dişewite yan jî hatiye birîn careke din vegerîniye ve ji ber ku di nêvbera temenê 5 salî heta 90 bo 100 salî da li vê daristanê hene têkraya 50 salî tu dikarî yan 25 salî eger hîç nebe tu dikarî careke din vê daristanê vegerîniye ve. Tu zerera dahatê 5 milyon dînarî ji berhemê maziyê, ji berhemê kezanê, ji berhemê berriyê heta dawiyê ji vê daristanê lêkdanî 25 sal bikey tu behsa 100 milyon dînarê Iraqî dikey. Bihayê her dûnemeke erdî weke biha ku ji daristanan bisojît yan ji nav biçît bihête birîn careke din vegerîniye ve bo heman temenî tu pêdivî bi 200 milyon dînarê Iraqî ku ev ji cihê texmînkirin bihayê yek dûnema daristan û pawanan derencamê her duyan dibe 300 milyon dînarê Iraqî. Bihayê yek dûnema daristan û pawanan weke ew li pişt min diyar agir pê ve dişewite yan jî li pişt wî çiyayî hin car diyar dibe li ekranê Rûdawê hewa dîtine darên wî dihêne birîn, dihêne birin. Mareke mezin 40,000 dûnema daristan û pawanan hatine sotin, hatine jinav birin. Tu behsa yek dûnemê dikey 300 milyon dînarê Iraqî xusaret bûne eger 40,000 dûnemên hatine şewitandin yan hatine birîn texmîn bikey. Wê demê tu behsa 8 milyar dolarê Emrîkî dikey zerer ber bi pawan û daristanên parêzgeha Duhokê ketine. Ew hêla sinûriya parêzgeha Duhokê wekû daristan û pawan digel Bakurê Kurdistanê bi 100,000 dûneman hatiye texmînkirin û zêde jî. 100,000 dûneman eger tu texmîn key operasyona Tirkiya bi hevçûna di nêvbera çekdarên PKK û hêza leşkeriya Tirkiyeyê berdewam be, tu behsa du car hindî wê û pêtir jî dikey nêzî dibe ji 20 milyar dolarê Emrîkî eger operasyon bi vî awayî berdewam be li ser hêla sinûriya di nêvbera Bakur û Başûrê Kurdistanê ji parêzgeha Duhokê bi tenê zerer ber bi parêzgeha Duhokê kevin. Ev ji aliyekî û bîstan mayîne ji berhemê sêvan, ji berhemê gêlasan, ji berhemê henaran û heta dawiyê li vê navçeyê ku ew jî derdorên nêzî yanî tu dikarî bêjî 300 milyon dolarê Emrîkî zerer ber biketine. Beşek ji şareza û pisporan dibêjin Bextiyar cuda ji vê zerera madî weke pare te texmîn kirî, hindek zerer heye ber bi samanê erdî bi xwe dikeve wekû ax. û samanê bin erd ez teme careke din bihête qerebûkirin. Ya heta niha hatiye kirin zêdeyî 8 milyar dolarê Emrîkî ye. Eger berdewam be dê zêde be ji 20 milyar dolarê Emrîkî bû. Ev e ya wî şivanî hîvîdarî gazî dikir hewara me bigeyîne. Hewara hîvîdarî û bi dehan hîvîdarên din jî ew e hîviya wan ew e ev zerere bêne rawestandin. Eger qerebû jî nebin li vir rawestin zêdetir zerarê nekin.